bike bi gotinên xwe jî. Halêlûya. Çiqasî hêja ye dema ku em gotina Xwedê bi zimanê xwe em bibîsin. Bi bi axaftina xwe, bi kurmanciya xwe em gotina Xwedê bibîsin. Berî gelek salan Me pir dua dikir, ne tenê ez, gelek xwişk û birayê me ê ku bi me re bûn. Me tev dua dikir bi hev re me digot ya Xudan, ma çima em Kurd ciyek me mezin tune ye, wek me wek Ermena û Aşûr û Kildan wek van kesê hanê teva dêrek me hebe, ciyek me mezin hebe. Di wî ciyê hanê de em tenê Kurd bi hev re navê te pîroz bikin bi kurmanciya xwe. Em gotina te bixwînin bi zimanê xwe. Bi bi kurmanciya xwe em bixwînin. Em duayê xwe, lavayên xwe ji te re pêşkêş bikin bi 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 zimanê xwe, bi kurdiya xwe. Em morxan, ternîman bêjin bi kurmanciya xwe. Çima ya Xwedan ciyekî me wilo tune ye? Xwedan di wê demê de, di 2012 de Xweda got, Îşe'ya 54 ji bo te ye. Bixwîne û pê bawer bike. Ew tev ê te ye. Me ayetin jê li ser dîwarê di dawiya dêrê de me nivîsandiye. Xweda dibêje, Xweda sozek wî heye ji bo me, ji bo me Kurda. Yek ji wan ayeta dibêje dibê û hemû zarokên te dibin şagirtên Xwedan. Hemû zarokên te. Sozeke gelekî hêja ye. Nameya Xwedê ji bo me îro ne ev e, lê ev tiştek ji sozên Xwedê ji bo me. Ni Xwedê sozî wî ji bo me em Kurd gelek hene, gelek sozî wî hene. Lê li me disekinê çi? Ku em wan soza hembêz bikin. Em sozê Xwedê ji bo xwe em hembêz bikin û em bawer bikin û em pê kar bikin. Gelekî hêja ye. Sozê Xwedê hene. Lê kê min ê ku wan soza hembêz dikin, bawer dikin û pê kar dikin. Amîn. Halêlûya. Bi gotina Xudan bigire. Bi gotina Xudan bigire û bernede. Bi gotina Xudan bawer bike. Bi gotina Xudan kar bike, jiyan bike. Pirtûka Samuêl ya yekemîn û beşa sisiyan û ayeta 19 û bîsta van gotina dibêje. Dibêje û Samuêl mezin bû û Xudan bi wî re bû û ji hemû gotinên wî Ji hemû gotinên Xwedan yek jî ji wan berneda. Yek ji gotinên Xwedan nehişt ku bikeve erdê. Ayeta bîsta dibêje, Û ji Danê heya Bêrşefayê tevahiya Îsraîlê fêm kirin ku Samûêl wek peyxemberekî Xwedan hatiye hilbijartin. Çima? Çima Îsraîlê tev, gelê Îsraîlê tev fêm kirin ku Samûêl wek pêxemberekî Xudan hatiye hilbijartin, hatiye îxtiyarkirin, ji ber ku Samûêl bi gotinê Xudan bawer kir, bi gotinê Xudan girt û berneda, bi gotinê Xudan bi navgîniya wa jiyan kir. Ji ber vê yekê çi çêbû? Ji ber vê yekê ew hat hilbijartin, hat îxtiyarkirin ku pêxemberekî Xudan bê. Dema ku em van gotina gelek ayet hene di kitêba pîroz de li ser vê nuqta hanê bi bi taybetî dema em wan gotina dixwîn, em wa ayeta dixwîn em dibînin ku Xweda gelekî rêz û hurmetê ji gotinê re digirê. Tu çi dibêjê? Axaftina te çi ye? Dema tu tê dua dikê, Xweda îhtîram dike tiştê tu dibêjê. Wexta ku Xweda dibêjê dibê vaye el ber deriyê dilê te sekinîm û el derî dixim. Yê deng bibîsê û derî vekê ez ê derbas bibim. Xwedê bi zorê derî na derî venakê û derbas nabe. Xwedê derî naşkînê û derbas nabe. Çima? Xwedê îhtîram dike. Dema tu bêjê ya Xwedan kerem bike, Xweda yê derbas bibe, yê kerem bike. Yê derbasî dilê te bibe, yê derbasî jiyana te bibe. Kengî? Dema tu gotina xwe bêjî. Dema tu biryara xwe bidî. Ji ber vê yekê Xweda gelekî rêz û hurmetê ji gotina re digire. Gelek rêz û hurmetê ji gotina re digire. Xudan Îsa Mesîh ji me re di gelek ciyan de da xuyakirin çiqasî di di telîma xwe de gelekî da xuyakirin ku gotin gelekî girîng in, gelekî muhim in. Ew jî di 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 telîma xwe de ji me re da xuyakirin ku gelekî rêz û hurmetê ji gotina re digire. Di Încîla Meta de beşa 12 ayeta 36an dibêje her gotineke pûç û vala. Her gotinek pûç û vala. Ku mirov ê ku mirov pê diaxifin yê di roja dawî de yê hesabê bidin li ser her gotinik pûç û vala dibêjin. Gotinê wilo li boşê û gotinên nerind. Xweda dibêje dibê yê di roja dawî de yê hesab li ser her gotinekê bidin. Her gotinik pûç û vala, her gotinik xerab, her gotinik nerind wan mirovan daye yê li di roja dawî de yê li ser wan gotina yek bi yek hesab bide. Ji ber vê yekê em dibînin di telîma Xudan Îsa Mesîh de jî gelekî didê xuyakirin gotin gelekî girîng in. Gotinê tu dibêjî. Ma çawa gotinê Xwedan dibêjî îcar? Gotinê tu dibêjî, Xweda dibêjî li ser her gotinik pûç û vala tu dibêjî tê hesab li ser wê bidê. Ma îcar çawa Xwedê yê qîmet nedê wî mirovê ku gotinê Xweda bigirê û îhtîram bikê û bi navgîniya wan gotina jiyan bikê? Yê çiqasî Xweda vî tiştê henê îhtîram bikê? Wî çiqasî li ber çavê Xweda hêja û mezin bê? Ji ber vê yekê Samûêl hat hilbijartin wek pêxemberekî ji Xwedan re. Çima? Qîmet da gotinê Xwedê. Qîmet da gotinên Xwedê. Ayet dibêje dibê Samûêl nehişt ku gotinek ji gotinên Xwedê bikeve erdê de. Yek ji gotinên Xwedê neberda. Gotinên Xweda girt û pê jiyan kir, pê bawer kir. Gotinên Xweda ji bo wî bû armanca jiyana wî. Ji ber vê yekê Samûêl hat hilbijartin ku bibe pêxemberek ji Xwedan re. Bibe pêxemberek ji Xwedan re. Eger em bibînin, Îsa Mesîh nabêje ku mirov yê li ser hinek ji wan gotinê pûç û vala hesab bidin. Îsa dibêje li ser her gotinek pûç û vala dibêjin yê hesab bidin. Her gotinek. Yanî hemû gotinên ê bêqîmet ku em dibêjin em ê hesab li ser wan bidin. Hemû. Îcar pê bifikira. Çiqas gotinê ê nerind, gotinên bêqîmet, gotinên xerab em dibêjin. Dema dema em em diaxifin, dema em tişkî dibêjin di hevokê de yanî di cumlekê de ew hevoka hanê ku deh gotin bê, heşt ji wan em bi serê bavê xwe, bi serê dayika xwe, bi serê zarokê xwe, bi serê miriyê xwe sûn dixwin û her duê dawî an rast in an jî nerast in. An rast in an nerast in. Îcar pê bifikire çiqas gotinê bêqîmet mirov dibêjin. Ma ev mirov yê çiqasî hesab bidin? Çiqas hesabê me mirova mezin e ku em ê li ber Xweda bidin? Pir mezin e hesabê ku em ê li ber Xweda bidin. Xweda dibêje li ser her gotinek bêqîmet ew ê hesab bidin. Her gotinek. Gotina Xwedê di nameya Efesos de beşa çaran û ayeta 29 dibêje dibê bila tu gotinê bêqîmet ji devê we dernekevî lê belê her gotinik ji bo avakirinê her gotinik ji bo avakir yanî em bawermend gereke gotinê em bêjin heya ji me bê gereke gotinê em bêjin ew gotin ji bo avakirinê bin. Ji bo tu birayê xwe pê ava kê, tu birayê xwe pê teşcî bikê, tu bihêlê birayê te pê geş bibê, di baweriyê de, di jiyanê de pê geş bibê. Em pir cara şaş dibin, em pir cara em dikevin wê şaştiyê de ku em birayê xwe dişkînin, em xwişka xwe dişkînin, em hev dişkînin, em hev ava nakin. Û em ê li ser hesab bidin. Em ê hesab li ser wê bidin. Bi rastî tiştekî gelekî bi tirs e. Dema tu pê bifikirî, mesela mesela ne henek e. Mesela ne derew e. Mesela ne çîrokek e em bêjin û em ji bîra bikin. Xweda gotiye. Li ser her gotinik bêqîmet tê hesab bidê. Tê qelenê wê bidê, tê hesabê wê bidê. Gerek em li xwe vegerin û em pê bifikirin ma çiqas hesab em ê bidin. Çiqas gotinê bê qîmet ji devê me derdikevin. Ne tenê gotin, fikrê me. Çiqasî fikrên xerab, fikrên bê qîmet, fikrê fikrê ê xerab dikevin serê me de û musîba hêjê meztir em wan fikrê xerab ê dikevin serê me de em pir cara em tînin em em tînin pêşiya em pê dikin, em pê jiyan dikin. Em dikin gotin, em dikin karek. Em ji serê xwe, ji fikrê, ew fikrê ê xerabî tên serê me, em derdixînin, em pê kar dikin. Em tînin holê, em tînin, em tînin dikin nav jiyana xwe de, nav têkiliyên xwe de, nav axaftinên xwe de. Ew fikrên xerab ê ji Îblîs tên me. Em derdixînin û em pê kar dikin. Em pê bawer dikin. Çima em bi gotinê Xwedê bawer nakin? Û ew fikrê ê ê rind ê ku Xwedê dike serê me de, çima em wan fikrê hanê dernaxînin û em nayînin holê? Çima em wan em bi wan jiyan nakin? Em bi wan kar bikin. Em wan têkin nav têkiliyên xwe de. Gelekî hêjatir e. Gelekî hêjatir e. Ne tenê gotinên me gerek gotinên bi qîmet bin. Xweda naxwaze ku tenê gotinê me ku gotinê me tenê bi qîmet bin. Xweda dixwaze gotinên me bi qîmet bin û em bi bawerî bêjin. Dema tu birayê xwe teşcî bikê, dema tu wî ava bikê bi gotinî, bi gotina tu dema tu bêjê, tu bêjê Xweda wilo dibêje. Gerek destpêkê te bawer kiribê bi wan gotinê Xwedê û te pê jiyan kiribê, dûvre tu karîbê birayê xwe pê ava bikê. Gotinê te gerek ne tenê bi qîmet bin, gerek gotinê te hem bi qîmet bin û hem jî bi bawerî bin. Tu pê bawer dikî û tu pê jiyan dikî. Kesê ku tiştek winda kiriye di jiyana xwe de, di jiyana wî de tune ye, nikare bide kesekî. Heger di jiyana te de tune bê, heger tu bi xwe bi wan gotina bawer nekî, tu nikarî kesekî bajoyê ku ew mirovê hanê bi wan gotina, bi wê ayetê bawer bikî. Tu nikarî. Gerek destpêkê tu bawer bikî. Destpêkê te bi gotina Xwedê bawer bike. Gotinên Xwedê hêz tê de heye. Quwet tê de heye. Gotinên Xwedê derfet tê de heye ku bi navgîniya wê tu karî bê karekî gelekî mezin tu pê pê re bê. Gotinên Xwedê, gotin ne tenê gotinên Xwedê, gotinê em dibêjin. Gotinê em li ser pêşeroja xwe, li ser musteqbelê xwe dibêjin. Gotinên em li ser zarokê xwe dibêjin. Ew gotin, hem dika tu dikarê bi wan zarokên xwe pêşeroja xwe ava bikî û hem tu dikarê wa xera bikî. Gotin gelekî quweta wê heye. Gelekî quweta wan gotina heye. Di di Emsalê Silêman de çi dibêjê? Beşa 18 û ayeta 21ê dibêjê mirin û jiyan di destê ziman de ye. Zimanê te ne ziman ev qeta goşt. Nizanim heke goşt e, hestî ye, Xwedê zanî. Ne te ne ser vê qeta goşt dibêjê. Li ser ev ziman dema dilivê çi gotina derdixînê. Mirin û jiyan di destê wî de ye. Mirin û jiyan di destê wî de ye. Û hezkiriyên wî ê ku ji axaftinê hez dikin, ê ku ji şora hez dikin, dibê dibê çi dikin? Ayet dibêjê dibê ji berê wê dixwin. Îcar zimanê te dema dilivê gotinên jiyanê dibêjê tê jiyanê jê rakê. Tê jiyanê bixwe. Û heger xerabiyê dikê dema dilivê zimanê te, ji xwe jî tiştê tê ji livandina zimanê xwe biçinê, tê xerabiyê biçinê. Mirin û jiyan di destê ziman de ye. Îcar hayê te ji zimanê te hebê. Tê hesab li ser bidê. Tê hesab Li ser livandina zimanê xwe bidê li ber Xweda her gotinik bêqîmet ji devê te derdikevê, her gotinik bêqîmet zimanê te dema di li vê dibêjê tê hesab li ser wê bidê. Gotinên te gereke ji bo avakirinê bê, ji bo jiyanê bê. Gotinên te yê ku tu dibêjê gerek bi bawerî bê û bi qîmet bin. Tu carî bi li gotina nenere bi çavekî biçûçik. Qîmetekî gelekî mezin bide gotinan. Qîmetekî gelekî mezin bide gotina Xwedê dema tu dixwînê û gotinên te dema tu pê diaxifî. Tiştê tu dibêjî qîmetekî mezin pê diyê de. Gelekî hêja ne ew mirovê hanê ku tu dibînê dema rûniştî bin di civatekê de yên derdora wî diaxifin û diaxifin û diaxifin saetkê diaxifin. Û tê bibînê hinek hene di nav wê civatê de Sekinîne tenê lê dibîsin û kêm gotinan dibêjin, kêm diaxifin. Û dema em bi kurdî dibêjin em dibê tişt negot û dema devê xwe vekir got patat. Got deve tiştê mezin dibêjê. Ca çîrokek heye li ser yekî ev mesela hanê bihîstibû. Got heger tu çû civatê rûnişt Naxife got axift tiştê mezin bêje. Îcar çû civatê rûnişt û civatê jêr gotin ku ku birader tu naaxifê. Got deve. Hêştir. Hesp. Got yaxî çi? Got yaxî gotin min got dema tu biaxivî tiştî mezin bêje. Got ez jî tiştê mezin dibêjim. Em jî dema gotina Xwedê em bixwînin gerek em qîmetkî gelekî mezin pê dinêde. Dema em gotinekê bêjin gotinekî bi qîmet bêje, gotinek bi bawerî bêje. Bêhre gotinê te qîmetê wa destpêkê li ba te hebî û yên ku gotinê te bibîsin jî rêz û hurmetê ji wan gotina re bigirin. Gotin, Kitêba Pîroz dibêje dibê ziman mirin û jiyan di destê wî de ye. Hayeta jê hebê mirin û jiyan di destê wî de ye. Gotinên te tî. Tu gotinê xwe yî. Tu tiştê tu dibêjî. Îro tu çi li ser sibe dibêjî tê sibe ew bê. Tu ji bo sibe çawa difikirî? Îro tu ji bo sibe çawa tu çi difikirî tê sibe ew bê. Tu ji bo pêşeroja xwe musteqbelê xwe çi difikirî? Piştî mehekê, salekê, du sala tê ew bê. Tu îro çi amade dikî ji bo sibe tê sibe wî karî bikê. Tu ji bo sibe çi dibêjî tê sibe wan bibînî. Ji bo zarokê xwe tu çi dibêjî tê bibînî zarokê te yê ew derkevin. Zarokên te ji ber ku jiyanê zehmet dibînin, jiyanê zor dibînin. Helbet ew ê gotinên ew ê ew ê bêjin bê jiyan nexweş e. Jiyana min zor e, zehmet e. Gerek e tu alîkariya zarokê xwe bikî. Tu karî. Tu karî vê tiştê ê tê ev tiştê ê tê de tu dikarî derxînî. Tu dikarî jê derkevî. Heger ji aliyê mektebê de yê ji te re bêjî mekteba min zehmet e, filan tiştê ê ez dixwînim pir zehmet e. Tu alîkariya wî bike, tu bi gotinên xwe wî ava bike, tu dikarî, tu jêhatî, tenê hinekî biweste, tenê hinekî bixwîne, tê bibînê lawê te, qîza te geş dibe. Ji aliyê ji aliyê nefsa xwe de, dema sîqeta wê bi nefsa wê bê, yê geş bibe û yê karî bê. Ew tengasiya tê de, yê bi hêsanî jê derkeve. Xudan Îsa Mesîh di Încîla Meta de beşa 12 û ayeta 37 dibêje, dibê tu bi gotinên xwe deyndar dibê û tu bi gotinên xwe jî xwe pak dikî. Gotinên te, tu bi gotinên xwe karê xwe ji xwe ji her tiştî derxînî û tu karê xwe têkê her musîbekê de bi navgîniya gotinên te. Wek ku me got gotinê te ew tî, gotinê te jiyana te ye. Gotinê te aniha ku em bêjin hinek ji belediyê werin pelekê ji me re bênin. Ew pela hanê Reîsê belediyê gotiye gerek hûn civîna çê nekin. Em karin civîna çê bikin. Çima? Reîsê belediyê gotiye. Ne reîsê belediyê hat. Kî hat? Pelek ji wî ji me re anî. Ew pele hanê gotinên wî ne. Gotinê wî bi qîmet in. Em ê bi gotinê wî kar bikin. Em ê rêz û hurmetê ji gotinê wî re bigirin. Çima? Gotinên bi qîmet nabêjî. Gotinê pûç û vala nabêjî. Ji ber vê yekê gotinên te tî. Ew pela hanê ne reîsê belediyê lê gotinê wî ne. Wek ku ew li vê derê ye. Wek ku ew hat got. Wek ku ew bi xwe hat û got. Ji ber vê yekê gerek e te qîmet gelekî bidê gotinên xwe. Încîla Marqos û beşa 11 ayeta 23an ev çîroka hanê Xudan Îsa Mesîh ji şagirtên xwe re got û gotinî gelekî hêja ne. Gerek tu timî bixwînî. Van gotinê hanê ê ku Xudan ji şagirtên xwe re got, gerek te ezber bikî. Gerek tu timî di serê te de bin. Gerek ne tenê di serê te de bin, gerek têkevî xwîna te de. Timî di fikrê te de bin. Xudan ji şagirtên xwe re got, şagirtên wî jê re got, Ya Xudan baweriya me zêde bike, baweriya me geş bike. Îsa Mesîh li wan vegerand û got, Bila baweriya we bi Xwedê hebe. Her mirovek ku tiştekî têkê dilê xwe de û wan wî ew tiştê ku kir dilê xwe de, kir gotin û got û bawer bike, hemû tiştê ku dibêjê yê bibê, ew çi bêjê yê bistîne. Ew çi bêjê yê bistîne. Qîmet Xweda didê xuyakirin qîmetê bide gotina xwe. Te tu lawê Xwedê yî, Xweda rêyedariyek dayî te, sultanek dayî te. Bi navgîniya vî sultanê hanê, vê rêyedariya hanê dema tu wê gotinê bi bawerî bêjî û gotina te bi qîmet bê, gotina te yê tesîra wê gelekî hebê li derdora te û ser jiyana te û ser zarokê te û ser yên derdora te. Xudan Îsa Mesîh dibêje û yên baweriyê bi min tînin, ev ayetê hanê bi wa re ne. Kîja ayet? Dibê. Yê destê xwe dêne ser nexweşa şefa bibin. Tê çi bikê destê xwe dêne ser nexweşan? Tê bi navê Xudan Îsa Mesîh dua bikê. Tê emir bidê wê nexweşiyê û ew nexweşiyê derkevê. Bi gotina. Gotinê Xudan a. Ji te re didê xuyakirin gotin gelekî bi qîmet e. Gotin gelekî bi qîmet e. Bi navgîniya gotinê tu dikarê xelas bibê, tu rizgar bibê, tu ji agirê cehnemê xelas bibê. Kitêba Pîroz dibêje, Dibê heger te tu bi devê xwe mikur hat ku Xudan, Îsa Mesîh, te bi wî bawer kir û te bawer kir ku Bavê me ezmana wî ji nav miriyan rakir, bi dilê xwe te bawer kir ku wî ji nav miriyan rakir, tu xelas dibî. Tê bi devê xwe îtîraf bikî û bi dilê xwe bawer bikî. Yanî dibêje dibê gerek tu bi devê xwe mikur bê, îtîraf bikî. Dema tu îtîraf dikî yanî tu gotina dibêjî tu xelasiyê distînî. Li vê dereca hanê gotin bi qîmet e. Gotin dikarê te xelas bikê û gotin dikarê te deyndar jî bikê. Bi dilê xwe têbaweriyê bi Xwedan bînê ku ew ku Bavê me ezmana wî ji nav miriya re kir û bi devê xwe tê îtîraf bikê bi Xwedan Îsa Mesîh. Bi vî rengê hanê tu xelas dibî. Hew qeysî qîmetê gotinên te heye. Qîmetê wê gelekî heye. Îsa Mesîh dibêje, Yê baweriyê bi min tînê xelas dibe û yê baweriyê nayînê ew xwe deyndar dike. Tu xwe deyndar yanî bi gotina xwe tu xelas dibî, tu jiyana herheyiyê distînî û tu bi gotinê xwe cehnemê jî distînî. Mesele li te disekinê, li gotinê te disekinê. Zimanê te dema dilivê çi got? Te bi xwe te xwe bi zimanê xwe xelas kir lê te xwe deyndar kir. Gerek e tu qîmetekî gelekî mezin bidê gotinên xwe. Xwedan rêz û hurmetê ji gotinê re te re digirî. Tu jî gotina Xwedê bigire, bixwîne, pê bawer bike, pê jiyan bike. Qîmetekî gelekî mezin bide gotina Xwedê. Û tê bibînî jiyana te dema tu bi vî rengî hanî jiyan bikî, tu qîmet bidî gotinan û gotinê te li ser jiyana xwe, li ser zarokên xwe, ser pêşeroja xwe, gotinên tu bêjî bi qîmet û bi bawerî tê bibînî jiyana te helbet jiyana wê jiyana te yê bê guhertin, heyata te yê bê guhertin, musteqbelê te yê bê guhertin. Helbet ê ev tiştê hanî çê bibê. Çima? Ji ber ku Xwedan dibêjê. Û Xwedan dema ku tiştekî dibêjê ti carî derewa nake. Ti carî Xwedan Di gotinên xwe de şaştiyê nake. Dema Xweda dibêjê qîmet bide gotinê xwe, yanî qîmet bide gotinê xwe. Dema tu qîmet bidê gotinê xwe û tu bi bawerî bêjê, tê guhertinê di jiyana xwe de bibînê, helbet tê bibînê dema tu bikê. Çima? Ji ber ku Xwedan, Xwedayê erd û ezman, ewî ev gotin got. Û bila rûmet û hurmet timî ji Xwedayê me re bên. Amîn. Halêlûya. Werin xwişk û birayê min, em bi hev re ji piya bisekinin. Û em dua bikin. Em ji Xwedayê xwe re bêjin ya Xwedan derfetê bide me, alîkariya me bike ku ji bo pêşeroja me, ji bo zarokên me, ji bo jiyana me gotinên bi qîmet, gotinên ji bo avakirinê, gotinên gotinên jiyanê em ji bo zarokê xwe, ji bo pêşeroja xwe, ji bo mirovên derdora xwe, ji bo hezkiriyên xwe em gotinên jiyanê bêjin. Gotinên hêja, gotinên bi qîmet. Wan wan gotina bi bawerî dibêjin hey Xudan. Tu wê derfetê bide me hey bavê me bavê me yezman e. Tu wê derfetê bide me ya Xudan ku em wan gotina ew gotinên ji bo avakirinê em bêjin. Bi hêza Rihê Te yê Pîroz ya Xudan, Rihê Te yê Pîroz ê di dilê me de, ê di jiyana me de. Em bi navgîniya Rihê Te yê Pîroz her gotineke ji bo avakirinê. Em bêjin ya Xudan, her gotinek ji bo avakirinê ji devê me derkeve. Em te bi gotinên xwe pîroz bikin. Em rûmet û hurmetê bidin te ya Xudan di riya gotinên xwe re. Em jiyana xwe, jiyana mirovên derdora xwe, zarokên me ya Xudan, em wan pê ava bikin, em wan pê geş bikin hey Xudan. Gelek spas ji bo nameya ku te îro da me hey Xudan, te em pê Te em pê geş kirin, te em pê mezin kirin, te em pê dilşa kirin ya Xudan. Gelek spas. Bavê me hêja em te pîroz dikin. Em spasiye didin te ya Xudan ku îro bi navgîniya rihê te yê pîroz te geşbûneke mezin kir jiyana me de hey bavê me hêja. Ez dua dikim ji bo xwişk û birayê min teva. Yê li vê derê wê got dibîsin hey Xudan yek bi yek wan tê pîroz bikê. Yê nexweş bi navê Îsa Mesîh ya Xudan em bi emrê navê Xudan Îsa Mesîh em dibêjin ew nexweşî ji wê bedenê derdikeve û qet venagere hey Xudan. Her mirovekî dilbixem bi navê Îsa Mesîh ya Xudan tu yê dilşa dikî. Her birînek ku di jiyana wan de bi navê Îsa Mesîh ya Xudan ew birîn tu wê derman dike hey bavê me hêja. Bi navê Îsa Mesîh em dua dikin hey Xudan ji bo zarokên me, ji bo Xudan xwendina wa, ji bo ji bo pêşeroja wa ku ya Xudan di nav destê te de ye. Em bawer dikin bi navê Îsa Mesîh zarokên me bi te geş dibin, di nav destê te de mezin û perwerde dibin hey Xudan. Gelek spas hey bavê me hêja ku tu mî, tu mî ya Xudan tu dengê me dibîsî û tu pêk tînî. Bila rêz û hurmet û pîrozbahî tev ji te re be hey Xudan ji aniha heya dawiya dinyayê bi navê Îsa Mesîh. Emîn.